ji dîrokeke Ehmedê Xanî, Laleş Çelîker, weşanên aram. Lêkolîna Laleş Çelîker a bi navê ji dîrokeke Ehmedê Xanî ji hêla weşanên aramê ve hat çapkirin. Laleş Çelîker di sala 1972 de li Tetwanê ji dayîk bûye. Dema li zanîngeha Dîcleyê di beşa dîrokê de xwendekar e, tev li têkoşîna azadiyê dibe. Piştî 2 salên zanîngehê di sala 1992 de tev li gerîlayan dibe. Di sala 1997 de tê girtin û 36 sal ceza lê tê birîn. Nivîskar Laleş Çelîker li gel şert û mercên giran yên zindanê, bêderfetiyan û di navbera sürgunan de lêkolîneke berfireh li ser Ehmedê Xanî kiriye. Ji ber bavê Laleş Çelîker mele ye û dildarê Kurdistanê ye, ew hêj di temenê zarok de bi navê Ehmedê Xanî û Memûzînê dibihîze. Dema rojekê di radyoya Êrîvanê de jî heman navan dibihîze, matmayê dimîne. Ji ber ku ev nav wekî navekî ayîda mala me bû. Li radyoyê jî qala wê dikir. Ew berhema Ehmedê Xanî çi bi radyoya Êrîwanê û çi bi qesetên nava malê be ketibû quncikên hişê min û min wisa dizanî ku ew bi tenê berhemek eşqê, eşqa Memûzînê ye. Pirtûka ji dîrokeke Ehmedê Xanî ji 2 beşan pêk tê. Di beşa yekemîn de nivîskar bi sernavê li ser rêzên Ehmedê Xanî rewşa Kurd Kurdistan û mîrîtiyan digre dest. Di vê beşê de mîrîtî û taybetiyên mîrîtiyê, mîrîtiya Hekariyê, mîrîtiya Çemişgezekê û mîrîtiya Bitlisê bi berfirehî cih digre. Nivîskar di pirtûka xwe de cih dide peymanên di navbera Osmanî û mîrîtiyên Kurdan de û demdem serî li beytên Ehmedê Xanî dide. Di wan beytên Memûzîn de dîrok tê ziman. Bifikir ji Ereb heta ve Gurcan, kurmanciyê bûye şûbhê burcan. Ev Rom û Ecem bi wan hesarin, kurmancî hemî li çar kenarin. Her du terefan qebîle kurmanc, bo tîrê qeda kirine armanc. Goya ku li ser hedan kilîdin, her taife seddekin sedîdin. Ev qulzûmê Rom û behre tacîk, gava ku dikin xirûc û tehrîk. Kurmanc dibin bi xwîn mulettex, wan jêk ve dikin mîsalê berzex. Di beşa duyemîn a pirtûkê de jî nivîskar li ser jiyana Ehmedê Xanî, nûbara biçûkan, nêrîna xaniya di derbarê gel û ziman de, ramanên wî yên komalparêziyê, di beytên xanî de analîza desthilatdariyê, hişmendiya neteweyî lêhûr dibe. Xanî di mîrîtiya Bazîdê de katibek bû. Wî ji nêz ve naveroka îqtidarê çavdêrî kiribû. Di encama dahûrandina xwe de van beytan dinivîse û hukmdaran dişibîne agir. Hukamî bi batin û bi zahir, bêşubhe müşebbih in bi agir. Zahir di sipahî û bi nûrin, batin ji müdareyê di dûrin. Rehmê ku dikin ji rengê rojin, qehrê ku dikin cîhan disojin. Zînharî bi wan nekî tu bawer, ger bab û pîs û ger birader. Xasma ku meqrebê bi bedwax, nêzîkî bibin neûzu billah. Nivîskar Laleş Çelîker ji bo xebata xwe ya li ser Ehmedê Xanî li gel şertên zindanê xwe gihandiye bi dehan pirtûk, kowar, ansiklopedî û ferheng û berhemeke bêhempa diyarê xwendevanan kiriye.